Li Hewlêrê ev mala ku malbateke Rojavayê Kurdistanê tê de ye, îro em dibînin kelûpelê wan li ser cadeyê ye, xwedanê xanî ji wan daxwaz kiriye ku ji malê derkeve. Zanyariyên bêhtir ban bizanibin sebeb çi ye ku îro ev kese jê hatiye daxwazkirin ku mala xwe anku em bijin ew mala ku kirê tê de ye bi cih bihêle û derkeve û kelûpelên mala cade de bimînin kak rêber eger tu fermo bike. Yanî em bizanibin sebeb çi ye îro xwedanê xanî ji te re gotiye ji malê derkeve. Sebeb ino bû çar mehne min kirî nedaye û sebeb ez gelekî deyndar im û şixul tune ye. Yanî ez jî heyîrî me şaş bûme yanî du qurş ku ez bişixulim ez ê deynan bidim ez ê kirî bidime û heqê nan ez ê bidime. Şixul tune ye. Zivistan e. Çiqas meşruat hene hemî sekinîne, rawestiyane. Yanî mesele Xwediyê xaniyên jî got ji min re got xaniyê min çol ke wextê ku tu nikanî kirê bidî. De heger min hîjar çol kir jî xaniyê wî vala kirin, betal kirin, ez kê kê derê de herim me. Ez hatime cîwarê xwe, ez hatim warê bav û kalê xwe Kurdistana xwe jî azad, pîroz. Yanî xasteka min, xasteka min min bihewlîne kampakê ku ez û mindalê xwe, zarokê xwe debra xwe bikin. Baş e. Ev kiriya vî xanî çend bî yanî heta te karî, yanî çend giran e heta te nekariye tu kiriya xanî bidî? Kira xaniyê 100 dolar e. Yanî dikê bêjî teve kerebeyê muwelideyê dibêjê 150 dolar. 150 dolar hîro ji min re bi hezar dolaran e. Yanî li cem min tune ye. Ji ber çi qey tu çi karî dikê? Berî niha te çi kar dikir? Ez bi xwe amil im. Ez însanekî amil im. Amil jî tu zanî yanî însanê amil şixulê wan însanê xwe da meslehet debrê xwe yella yella dikin. Bes însanê amil şixul tune ye. Şixul tune ye. Roja me bi çi qasî ye yanî panzdeh 20 hezarî ye. Panzdeh 20 hezarî de were roja kerebê û roja ew ê yanî xaniyan û erê na mesrûfê malê yanî qîmî min nake. Îro yanî ev kelûpelê te ben hal ser cadeyê ne tê kî ve herê yanî tê berê xwe bidê kî ve te kes û karin hene bira xwîşk heye tu herê cem? Na walla kesî min li vê Kurdistanê tune. Ew her du çavê min li deriyê dezgehê xêrxwazî berezanî ne. Kesekî min li vê de jî tune ez ku de herim. Bes hema ê ku dengê min dibîse û guhdar e, kanê çareseriyekê ji me re bike, bes me bihewilîne kampakê. Baş e. Te hewl daye bo kampna te daxwaz kiriye? Em min daxwaz kiriye, ez çûme kampê Guêlanê gotin îqamê te û formê te li ser Hewlêrê ye. Got anca te herî dar Şukran yan Qoştepe. Çûme Qoştepe, Qoştepe ji min re got dezgê me ew ye qaydê me vala nîne, ê betal nîne. Xastekê min, xastekê min gotinê min yanî ji dezgê xêrxwazî berezanî bê, ji UNê bê, ji her kesî ku destê der ku bi me re bisekinin va ne hal e. Zarokê min niha li cem cîranan in. Em ji dûnî de bê xwarin in ya û bawer nakim bira milet were va va mal e û va hal e û ji cîranan hemî pirs kin. Ew hemî cîran in bira halê me bipirsin. Baş e, baş e gelek spas. Yanî wek ku hûn dibînin ev e rewşa vê malbatê niha hemû kelûpelên xwe înan e li ser cadeyê ne li benda bijin destekê alîkarî ye ku bikaribin di nava kampekî de qaîdeyekî werbigirin li gel malbata xwe di nava wê qaîdê de di wê kampê de.